Bismillahirrahmanirrahim. Mesela pîreka bawermend a Musliman got çarşef bê, tesettür bê, nuxmandî bê. Mesela wê haweke vî şekrê got di nav kaxizka xwe û naylonka xwe de ya, di ambalaja xwe de ya a bi sitar a. Toz lê nadênê, mîqrop nagirê. Di nav destê te de jî bê mîqropa destê te, xwêdana destê te derbasî wê nabê. Bikeve nav tozê jî, bikeve nav çopê jî pak û paqij e. Kengî te re xwest tê bixwê. Paqij e û temîz e. Ev pîreka bi çarşef e. Ev ya tesettür e. Mêş jî li ser deynin mîqropê nagirê. Lê mesela pîreka rot û tazî bê çarşev, bi minî etek, bi tayt û virde wê de aweke mesela vî şekilî ye. Roj naynonka xwe derket. Heh. Ava. Pîreka mînîetek ya bi tayta ku singê wê, paqê wê, çaqê wê, qirika wê, stûyê wê, pora wê, navga wê, binçengê wê, hemû deverê wê li derve ya, bi qiyafetê şevê, bi cilê şevê derdikeve derva û bi hezara zilam wê dibînin. A weke vî şekilî ya. Kete nav desta da, yekî destê xwe dayê da, mirêsê mho naçê da. Pîs a. Mêş li ser dênin. Mîqrop, kêzik, kurmik, toz li ser dênê. Pîs û genî ye. Îdîayê pîreka Misliman nebe ev şekirê wiha bêqîmet. Ha bibe ev şekir. Bibe ev şekirê tesettür, pak û paqij û nuxmandî. Qîmetê jina bawermend bi tesetturê ye, bi nuxmandinê ye. Xweşikatiya xwe ji mêrê xwe re, ji helaliyê xwe re bihêle. Bila mêrê te tenê Te bê çarşev bila te bibînê. Ne hemû zilamê sûk û bajara. Zilamê xerîbê gul te wine mehrê bila xweşkatiya te, rûtbûna te, qirika te, stûyê te, pora te, xetê laşê te bila nebînin. Pîreka nîvtazî awa ye. Nîvî bi tesettûr miniyeteka, tayta. Dever newê xuya dikin dîsa eynî ye. Bibe şekrê eydê ê di ambalajê de, ne ê bê ambalaj ba.